Roj baş guhdar û bînerên Bûyer FM çi kesên ku li me guhdar in deriya 103.5 re yên temaşeyê me dikin. Deriya rûpela me re Bûyer Erebî berdewam dikin di xeleka xwe ya Gulava Sibehê de di beşê hevpeyvînî yê bernameya Gulava Sibehê de îro me behsa amadekariyên avakirina devera pîşesaziyê ya nû bikin ya li bajarê Qamişloyê dê were avakirin herî dawî jî Şaredariya Qamişloyê û Odeya Pîşesazî ya Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê civînek bi senetkar û pîşesazên bajarê Qamişlo re li dar xistin da ku gengeşe bikin ka ev devera pîşesazî ya nû ku wê bê avakirin çi pêşinyarên wan ji bo wê hene. Zêdetir agahî me li gel birêz Ekrem Silêman Hevserokê Odeya Pîşesaziyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê nas bikin ku diriya telefonê re wê mêvanê me be. Siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr serçava. Gelekî spas ji bo vê derfetê. Destpêkê em behsa avakirina vê devera pêşesazî yan devera sînaî ya nû bikin û çima we xwestiye ku vê deverê ava bikin û li ser daxwaza kê bû gelo? Rast e ji xwe tedî çend roj berê me civînek li vê komkirin ku hebû ji bo sînayîya me civînek li dar xist. Yani ew civîn ji bo nîqaşa cihê sînayî bû. Yani weke weke fikre fikre ne nû ye berê jî ana jî ew hatî nîqaşkirin 2014 de tiştekî rû hebû ji bona sînayet cihê sînaa nû em bineqilîn sînaa ji nav bajar derxin. Lê îmkanî belkî îmkanî çênebûn gelek zehmetî hebûn di salê derbas bû de. Bo wek astengîk li pêşiya vê fikrê ku têkeve warê tenfîzê de. Ji 2014 de ew ev fikre yan ev biryar stendibû lê hinekî dereng ma. 2014 de dî ne wek yanî em bêjin biryar biryar yanî nîqaşkirin fikre bû yanî wiro ew inu derkeve ji Sînayê derkeve dervî bajar. Lê wî wextî de tu dî meclisê mesela ê bajar hebûn Rêveberiya Xweser 2014 de nû ava bûbû yan Cezîrê hinekî nîqaş wî alî dihat kirin ji bona derkevî dervî bajar. Lê wek min got ji xwe pêk nehat. Anha carekî dî mesela ew ew pêşniyarê 2014 ana nû dibe. Yanî ana nû dibe dîsakê ew nîqaşên pêşniyarên li ser cihê sînayî nû. Ev proje wê kî rêveberê ayê bike gelo? Ji xwe proje weke ana proje yê ku pê re bûye wekî şaredariya bajarê Qamişlo û em ê wekî sînayî me tensîq bi hev re kiriye û me gelek hevdîtin bi hev re kirin berî ku em vê civîna dawî çêkin sînayîya re. Me nîqaş ser ser kir yanî te dî meselen ji bo cê wêna meselen li ku derê be yanî imkaniyat çawa em em çê bikin nerînê sînayan bigirin selbiyatê wê îcabiyatê wê vana heme hatin nîqaşkirin yanî ev wê bin ev karê bê kirin wê wekî şaredariya bajarê Qamişlo û Xurtê Sîna bi hev re wê vî karî bidin meşandin. Hûn li gel sinatkar û pîşesazan herî dawî jî civiyan em hinekî behsa wê civînê bikin, encamên wê nas bikin, xwestekên wan ji we çi bûn? Yanî rastî tiriyan ha mesela cêyê sînayî belkî îro hinekî giran e li ser sînayiya mesela yanî cîkî nû tave bike û ev sîna mesela ji vir bineqilin te dî hinek hene belkî 20 30 salê wan mesela vê sînayê dişixulin cê xwe girtine alatê xwe sebitandine te dî cîn hen mesela mezin in helatê wan yan jî alatê wan heya belkî însan ne ji vê derê anîn heya û alatê xwe tesbît kirine. Ê wiro hinekî yanî ser wan wek fikrek giran e û ka em em çawa derkevin derve Taban ne hemû hinek yanî wiro qismik heye. Lê wextê ev civîn me çêkir û hat nîqaşkirin û weda hat zelalkirin ji bo çi wê derkeve. Yanî teqebilek hebû rastî jî hebû teqebilek hebû mesela nerînin hebûn îcabî bûn û nerînin hebûn jî wek min got yanî hinekî wiro tehefiz hebû wiro hîngî tirs hebû ka em herin wir di karê me yî vir ya tera wê wê mesîrê wa çi be. Li wê derê wê wê şixul baş be ne baş be. Yanî wiro tefkîrek însan wiro bi vî şeklî difikire. Lê carna te dî rast em em nerînê civakê digirin, em civak wekî esas dibînin ji bona van karxebatê han yan jî van projeyanê. Lê carna jî civak belkî wiro wek tehlîlê kwîr yan jî pêşeroja dûr de yanî ne ne tam hemû wiro li wê nerînê difikirin yan jî dinerin. Piştre wextê ku tiştekî dikir yanî sal ser dirin dinerin ku tiştekî baş bû gerek hînberî wêna gerek ê xwe çêbaya yanî wilo bi vî şeklî. Baş e hûn ê li ku derê ava bikin hûn ê ji nava bajêr derxînin nerînin hebûn gotin ku naxwazin dûrî bajêr bikevin ew jî ji bo zehmetiyên rê û çûn û hatinê. We dever hilbijartiye hûn ê li ku derê ava bikin? Ha dever yanî te dît wextê cihekî sînayî te te derxîne dibe te hesabê her tiştî bike. Destpêkê mesela çend sal bûr dihere bajar hêdî hêdî fire dibe yanî bajar mezin dibe. Ew divê yek hesabê wiro bike. Yanî andî jî gerekî ne zêde dûrî bajar be yanî mesela ne zêde dûr be ne zêde nêzîk be. Te hesabê te hesabê mesela em bêjin Havînî bêtirê xwe ba ba ji milê xerbî de tê ne yanî gerekî hesabê hewa jî bikin û ew wekî mesela te dî yanî tixan be yan jî tiştekî ro derkeve mesela gerek hesabê bikin û ne bi ser bajar divê yani ne her mesela terefê divê hesabê gelek tişta bike. Îca wekî wekî cî yanî rastî yanî ez tekîd nakim lê elexleb nîqaşek wiro heye em ê belkî Li rojhilatê Qamişlo be yanî li aliyê şerqê Qamişlo be. Yanî îhtîmal li vê mentiqeyê çêbibe. Îhtîmal. Li rex aliyê Cum'eyê û wan taxên wê derê? Na na wê dûrtir be yanî ne ma Cum'eyê bajar bûyî yek yanî Cum'eyê bajar bûyî yek ma zaten ew xan a ne ji xwe Pîrasa wê jî wekî cê sînayî pîrasa jê re hatî kirin, nîqa jê re hatî kirin, biryar hatî stendin. Ji bo xanan e xan wê ji wir derkevin, wê xan jî ji wir derkeve. Yanî em çi meselê ew hedefê me jê çi ye em cê sînayî jî derkevin. Hedefê me jê em dixwazin bajar hêdî hêdî di hundir de paqij bibe. Yanî wekî ev xanên cê sînayî derkeve. Eyn di heman demê jî dax li ser bajar çêbû. Yanî ana Te here sûkê belkî te bi ereba xwe te bi sera xwe te saetekê dizî vir heta jikî ji ereba xwe bîne. Te bi meşê nima kare mesela bi sûkê de bizî vir. Yanî wextê ku te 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 van projeyê wiro te te ji nava bajar derdixîne te hinekî dax tê ser bajar sivik dike. Mînak em bêjin mesela nav sînayî me derxist pêşerojê de yanî îhtîmal em bikin sûkek merkezî lê derê ne yanî ser bibi sûkek yanî bibi sûkek dax ser sûka merkezî sivik dibe sûka a mezin tu ji vir bike sûk bibe dax li wir sivik dibe yanî vê derê qîmetê dikanê eger ê sînayî rû dipirsin mesela qîmetê dikana min sibe pêşeroja wê çi be wextê tu bike sûk vê de qîmetê wê navê hîna jî mesela bi bahatir bibe yanî hedef wekî min got hedefê me ji cê em sînayî ji derxînin. Gelek îcabiyatê wê hene ji bo pêşerojê yê em dixwazin hêdî hêdî nava bajar de wayî de pê sivik bikin û di heman demê jî mesela sîna sînayî wextê derkeve dervî bajar tedî wê mintîqak çêbibe yanî ew mintîqa han wê dîrasa çêbibe mesela mehelatê wê heme wekî modêlekî wek yek çêbibin wê resîfê wê çêbibin şareyê wê firebin yanî îhtîmalî mesela em bêjin wekî sîstema hedîqak çêbibe îstîrahetê çêbin. Yani tiştekî paqij ji bo sînaya jî hem jî mecal hebe ku sînayî bixwazin tu dî wextê ku mezin dibe mehel zêde dibe ew mecal hebe ku karîbin ji xwe re ava bikin pêşerojê de yanî cîkî te ava bike tê mecalê bihêne ku fire bibe yanî çiqas sal wir diherin dext çê bibe karîbin yanî ew derfet hebe ku karîbin ji xwe re ava bikin. Yek ji daxwaziyên senetkaran ew bû jî ku dikanên wan fireh bin, gelo rûber yan mesaheta her dikanekê wê çiqas be û kirê wê bê standin gelo? Em vê jî bipirsin. Mamosteyekî dengê te pirsê te Min pirsî rûber yan mesaheta her dikanekê wê çiqas be ji ber daxwazî hebûn ku ew dikan fireh bin li gorî senetkaran û gotinên wan. Û kirê wê bê standin gelo kiriya wan dikanan wê çiqas be? Mamoste zane meselê ana dedî me got civîna yani me me berî em vê civînê çêkirin me pir me nîqaş kirin wekî rêveberiya Sînayê rêveberiya Şaredarî Meclisê Bajarê Qamişlo me pir bi vê carî nîqaş kir. Yani ew civîna yekê ev wekî bîdaye bîdayak bû mesela civînekî belkî a piştre çêbibe. Wê hem wekî neqşeya cihê sînayî em bêjin wekî hendesa wê na te dî mesela mane yekîtiya me yê hendesyara jî heye muhendisê me hene yanî ew li ser wê rûnên wê baş ser dîrase çê bikin yanî modêla wê çawa be mesaheta wê çawa be ekîd wê mesahet hemî wê ne wek hebin ji ber te dî mane sînayîk heye biçûk e mesela şorî biçûk e sînayîk heye şorî mezin e yanî serê yanî wê ji hevdu cuda be. Yanî ew bi dîrasa hendesî wê çê dibe ew xerîta ku bi derkeve nexşeya wê bi dîrasa hendesî çê bibe taban dîsa piştî wêna wê civînekî wilo çê bibe sînaya re ew nexşa han wê ji bo sînaya bê dîsa nîqaşkirin bê dîras yanî dirêsa tam wê ser çê bibe û û bi wan re nîqaş bibe yanî vî şeklî ye. Yanî mesela kirê wan ev tedî hema hîna zû ye yanî tu ji xwe wê ew wekî çawa nîzama wê sîstema wê ji bawer im mesela wek mesela tedî bi qesta çê dibe yanî sînayî wek qestê xwe mesela defa yekê defa duwa defa siya li gorî wêna mesela her car wê wek bêjin mehdarek di nava wî cihê sînayî de hazir dibe. Lê şertê esasî di wir de jî çênabe kesekî dervî ku sînayî be bê dikana wir bikere yan jî tîcaretê tê bike. Mesela yekî ku mecalê xwe ne sînayî be nabe bê dikanekê li wê derê bisecilîne. Ji ber çima nabe em hemû zanîn wextê ku tacir têkevin nava sînayî de yan jî ne sînayî bin wê hinekî çawa wê sera qîmetê wê wê bê lîstirkin yanî wê Wê zêde bikin ya kêm bikin dûr de ev ne baş dibe. Ji bo re bêjin tenê yê kesê sînayî gerekî ew ewlewî jê re be gerekî yekî sînayî bi ser bisecilîne. Belê. Baş e ez bipirsim piçekê em hinekî behsa şiklê wê yan şêwazê we hilbijartiye ji bo avakirina vê devera pêşesazî ya nû. Belê, we dengê me bihîst? Mamoste dubare ma dikare bibêje? Min pirsî ev şiklê wê yan şêwazê we hilbijartiye ji bo avakirina vê devera pêşesazî yan mentiqa sînaî nû. Ji bilî dikanên senetkaran wê çi hebe? Mamoste wan hat dî wek em mecalê sînaî de Sînaya em bêjin hurefî mehne heyî ne. Sînayê me tedî mes kesî erebe çê dike, kesî erebe boyax dike, kesî erebe sewaj dike ne. Û heyê mecalê sînayî, sînayî kes mesela xwedî mamel, febrîqe vana sînayî di qismê xwe hene. Anha destpêkê de mentiqa sînayî taybet wê ji bo kesê sînayî herefî û mehenî be. Ji bo wan ana kêma me dikin. Ji ber ku Dî misin belkî ana imkanî û tam nav destê me tune em herin Medîna Sînayî vekin. Wextê em Medîna Sînayî vekin wê heme beşê Sînayî wê di wê derê de bicî bibin. Lê feqet ana destpêkê di gava me dest pê kirî wê tenê herifî bin ev ê kesê mehenî yê di nav Sîna de cî de cihê xwe digirin. Wê mentiqe be yanî ne Medîne be. Be. Hûn ê kengî dest pê bikin bi avakirina vê devera pêşesazî ya nû? Çiqas wext jê re lazim be hetanî ku amade bibe? Belê mamoste anha ji bo em kengî dest pê bikin û wextê wê evana belkî em li gorî mesela zirûfê em tê de derbas dibin, li gorî îmkaniyatê em tê de derbas dibin. Tu dî mesela ana va anha jî yanî çend roj tu dî mesela rewşa mentiqê hinekî ne baş derbas dibe. Mesela hinek ro aliyê emnî de ne baş derbas dibine. Ev hemû dibin zehmetî, dibin astengî yanî hinekî wilo teredud çê dibe di vî mecarê de. Lê ême em hem israr dikin ku em çêkin vê cihê sînayî em çêkin yanî israra me ji bo wek rêveberiya xwe sîna wek şaredariyê bajarê Qamşo israra me heye. Di plana we de kengî bû? Gerek kengî bû avakirina wê? Yanî wekî fikre kengî bû? Wek avakirin ku hûn ê dest pê bikin û dema we jêr destnîşan kiribû. Me ana me civîna yekê çêkirî. Civîna yekê me çêkirî mesela wê civîna di dua jî belkî a siya jî hebe heta em bi hev re wekî em wekî rêvebiriyê wekî sînayî û şaredariya bajarê Qamso sînayî me fikre kemilan mesela ew fikre kemilî tedî wextê ke herin projakê ger projakî îro bêjin serkeftî bine em neherin mesela êgir projakê piştre em bêjin gerek me ev bikira gerek me ew bikira na. Em dixwazin hemû nerîn bên standin. Em nerîn hema hatin standin wê demê mesela gerekî em herin îca biryarekê em dîroka wê em wê jî zelal bikin û dîroka wê tespît bikin û em dest pê bikin. Li gor lêkolîna we li gor dîrasa we heta nînha wekû destpêk wê çiqas mesref jê re lazim be wek teklûfe ji vê devera pîşesaziya nû? Mamosta niha yanî muwazena wê me nemiştibû hîna ew belkî zû be me ew muwazene dîrase nekirî lê feqet wê mesref lê here yanî têdî di mentiqakê ava dike ti ji sifir dest pê dike binya tehtî di esas çê dike û heya tu derdikeve di avakirina dikana û meseleyê kahrebê û meseleyê serefsehê û meseleyê yanî bi giştî tedî nû tu ji sifir dest pê helbet wê mesref tê here lê ew muwazene hîna me dîrase wiro me zelal nekirî me nîqaş ser Nêzîkî çi qasî ye gorî nêrîna we? Wela em xwe em nizanim reqemê hene em nikarin bêjin. Belê. Em nikarin reqemê bêjin. Baş e. Wek ku odeya pîşesazî hûn ê çi xidmetan ji vê devera sînayî re pêşkêş bikin gelo? Ma mamosta niha em wextê ku em herin dest pê bikin cihê sînayî em ave bikin. Yanî zaten ji xwe em em bi hev re em Şaredariya Bajarê Qamişlo heta ku ave bû û sînayî çûn wê derê. Helbet wê pêşrojê de wê xizmet jî bê kirin hem di mecalê bêjin sîstem modêla nû ji bona sînayî bi çi rengî sînayî dor di xebatê bikin, sînayîkê têke xizmeta civakê de, sînayîkê ku ne mesele em bêjin îhtîkar yan jî meselen bi şeklekî şexsî ferdî van van nîşa em di vê di vê mecalê de em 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 aliyê rêxistinî aliyê tenzîmî de Ji xwe em her tim nava sînaiya de em bi sînaiya re van modêla nû modêlekî sînaî nû em em karîbin gelek tiştan jî madê esasî jî ji wan re tewfîr bikin. Em bê wekî ana li sînaîkî nû li mentiqa em bêjin çû mentiqa nû çêbû em li wir kom dibin. Yanî em pêşerojê dikarin meseleyê wa pirsgirêkê wa yê kehrebê çareser bikin. Yanî nîqaş kuro bi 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 cîhetna re cîhetna manî re yek dikarîbin alîkar bi me re pirsgirêkê wa yê kehrebê çareser bikin. Mesela modêla febrîqan em li wê derê pêş xînin. Yanî gelek tiştanê pêşerojê de em karibin bi hev re wê derê bikin. We got wê rawestgeh wek îstîrahe û hedîqe baxçe jî li wê derê bê avakirin. Di plana we de ye? Helbet. Erê helbet wextê ku em mentiqakê nû çê bikin me min got meselen meseleyê tenzîma wê nî hendesî ye wana wê dîrase ji xwe bi muhendisa wê wana vî karî dikin. Yanî ekîb wekî cîkê rûniştinê hebe mesela wek em bêjin tedî ew jê bêjin xîzana nextar yanî sîstemek modêlekî nû wê çêbe evana hemû wê di nav de. We ev ezmûneya avakirina devereke pîşesazî li tu bajarên din pêk aniye û çawa gelo derbas bû? Mamosta niha van belkî gava yekê me mentiqa Kobanê me Cihek sînamê çi girtî. Îtîbar belkî gava yekemîn bû hinekî ew aliyê tecrîbe xibret û modêlek mesela tiştekî nû bû me ave kir. Lê dîsa jî baş serkeftî derbas bû. Li Kobanê cîk sînayî me me nû çêkir û li Sirrîn tevî Sirrîn jî wekî mentiqa bi tabi'ê Kobanê ye. Kobanê bi wekî coxrafî xwe girêdane. Li wê de jî lê hîna bi dawî nebû yanî hîna berdewam e û di heman demê de li Girkêlegê jî aniha Avhî heye tê de kar dikin hîna bi dawî nebûye û Amûdê jî tevî berê wextê derbasî Amûd dibe ser milê çepê tu bizî vir ew wek nîzam heye çikî sînayî li wir hebû anha wê derê jî dişixulin ew jî hîna bi dawî nebûye ev hîna tê de kar tê kirin kar tê meşandin dişixulin tê de hîn bi dawî nebûye lê karê wê li gorî şopandina me jê re dişopînin baş derbas e ti pirsgirêkê ro mezin tê de derneketine hena. Û hatî qebûlkirin jî derê Sînayê. We di nav axaftinê xwe digot xanên li hêla taxa Cum'ayê jî ya bajêr wê bêne rakirin. Ev wek ku biryare ji hêla we ye em hinekî behsa yê bikin. Ew wek mînak anî te dî min ji bo nerînê civakê mesela tiştekî carna civak belkî ne ne tim mesela hermeta me civakê giştî rê bes ne tim carna civak ser yanî ser rastiyê yan jî mesela nerînê wê ser heqîqetê. Derbas dibin. Carna civak mesela me got bêje filan kes maslaha xwe nizanî yanî însan maslaha xwe nizanî. Carna tişta me wek mînak anî ew xan bi taybet bi şaredariya bajarê Qamişlo girêdayî ne ew bi vî karî rabûne em ne bi wan re ne yanî ew kar bi wan girêdayî. Lê navaroka wê jî rastî çawa yî sîstema wê çawa yî wê herin ku ve ew ya tam tefasîl cem e tune ne. Belê. Baş e. Projeyên we wekû odeya pîşesazan ji bo dema bê wê çi hebin gelo? Hûn li ser çi dixebitin niha? Mamoste yanî aniha em li welatê bî mesen zirûfê me mesen zehmetî hene yanî bi giştî em karin bêjin îro hinekî tirs heye yanî însan îro tam mesen ewa xwe dernaxîne yanî ji bona ew îmkaniyatê li ba civakê yan jî mesen dixwaze febrîqeyê mezin ava bike yanî ew Hinkî wiro teredid heyî danî civakê divê em di nava sînaya de hem tim em hevdîtina dikin, em nerînê xwe war behr dikin yanî em dixwazin modelekî me beriya ne jî nava xelkê xwe got modelekî wekî modelekî febrîqe yanî cemîyat em di nava sînaya de çê bikin ji ber hin hinek hene belkî hosta ne malim in dixwazin kar bikin lê feqet ew îmkanîya wan tune ne madî qesda me îmkanîya wan madî tune ne Dikarî ji xwe re cîkî sînayî veke bişixule pêşxîne. Yanî yek em dixwazin wiro mudêrekî febrîqe cemîyat, mudêra cemîyetan pêşxîn di vir de û di heman demê de hinek hinekî proje mesela wekî febrîqê febrîqê ku em karibin di welat de wekî îktîfa zatî yanî em çê bikin yanî wekî mamel mamelê exziye xêr exziye. Ew jî em têkiliyê û eleqatên me gelek cîhatan hene, em dixwazin ku wekî alîkarî bi me bê kirin wekî Xurfê Sînayî, em karibin projen wiro pêşerojê de pêş bînin. Belê. Gelekî spas birêz Ekrem Silêman Hevserokê Odeya Pîşesaziyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dawiyê eger hûn bixwazibin gotinek dawî bibêjin peyamek we hebe fermo. Yani em carekî dî wê spas dikin û ka wekarî bû dengê me jî em belkî her kes ana li me guhdar dike li vê derê. Yanî em dixwazin ji miletê xwe bêjin mero ne miteredid be di aliyê avakirina welatê xwe de di milê sînayî de. Yanî tiştê heyî mero derxîne yanî em alîkar bin bi hev re em mudêla fabrîqa pêşxînin em mudêla sînaakî nû pêşerojê de karî de têkin xizmeta civakê de. Di va derbara de em wekî dengê xwe jî dibîn her kesê sînayî de em bi hev re hema alîkar bin, em karibin ji bona vî welatî me ne welatê me tev dayî pêşeroja welatê me û zarokê me ye, em karîbin tiştekî baş ji vî welatî re pêşkêş bikin. Belê. Û carekê dîsa baş. Gelek spas, bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdar û temaşevanên me piştî vê navbera kurt de li bendî me bin berdewam in.